Dibêje tu heke bi çi heykelê min girtî hingî wan digote qata û fewç. Qata yanî bi mesabetê malbandê nûke tête hesabê. Evî qataî çend fewcek bi ser ve bûn. Evê fewcê bû nimûne em dibêjin fewca 31. Fewca 31 li mintiqa Meranê bû. Fewca sê li Geliyê Hespa bû. Ev fewca sê ji komeka Siriya pêk dihat. Siriya heft bû, Siriya sê bû û Siriya pênc ya misteqil bû bes Siriya êk û ya sê û ya heft sê sirî hebûn. Fetrê de. Her siriyekê jî 50 60 pêşmergeyek hebû. Ez zimanî siriyayek bûm. Tobî fewca sê bûm. Wê fetrê Ebû Leyla Amir Siriyê me bû. Taban heke tu heykelê tanzîmatê di Hizba Şuî bixîn sehkê mirov bi xwe xweşiyê û lezetekê tê de dibînî. Wextê çiya di Siriyê de te Amir Siriyekê heyî. Vê Amir Siriyê mekteba Siriyê ya heyî. Kar tê te tewzîkirin. Îdariyê xwe yê heyî, mesûlê xwe yê rêkxistinê heyî. Me digote misteşar. Misteşarê Siriyê hingê bara bitir. Ev misteşarê Siriyê şinî di fasil hêne tewzî kirin. Fasil ev fasilê eskerî wextê tatin nav Siriyê de. Min girtî her Siriyekê de deha pênca şeşa dozda êkî kene amir fasilê wan. Bes nav nav Siriyê xirê jî de rêkxistin her hebû. Yanî qezayê girê de qezayê cerîda hizbê bû, belavok bûn, semînar bûn, nedwe bûn, rêkxist bûn. Bîra min tê pênc dînar da me. Pênc dînar da me, ratibê min pênc dînar bû. Bes wextê îştîrak min da, hema careke din pênc dînarê xwe da wî ve. Yani wezê me çi muşkile me nebûn. Wek ez nav, yani me pas hebû, me bi xwe şûn dikir. Wezê me yê madiyê xirab nebû. Careke din pênc dînar dane min, serê heyvê ev pênc dînara xwe min dikire îştîrak ve careke din bû hizbê. Me her dav hizbê ve. Bes li vê dirkê de ez bû tamam bilî pêşmerge. Wextê heye ew te tanzîmî tirînî şine xwarê, hemiya girêdayî bû qezayet fikrî û hizrî û bîr û bawera ve. Ve li vê dirkê gele cara semînareke muwesse'e de çêbît, em hemî de mekum kene serê. Gele cara dewratê hizbî jî çêdibûn. Her her qat'î, her fewcekê ji vana, gela Siriyê divana. Li dewrekê vekên bûn min el qat'î Mudeyê zûakê, deh roj o, 15 roj o, mumkin e heyvekê. Mecmu'a ku kodiro bi rê dikirine wê dirkê ev ê heş, heş, hez û viyana karê tanzîmî hebît, ne karê çekdarî hebît. Ji du text hebûn, hindek hebûn çekdarî bûn, hindek jî heş karê rêkxistinê dikir. Ev karê ev ê karê rêkxistinê dikir, bûne harîkar û bû kodirê tanzîmî. Wextê nedwe dan, semînar dan, wextê diviyan êkî kesib ken ev kodire çû li gel taxift û ev kar û hizirê hizbê digehandinê, balavokê di hizbê nîşa dan, naşat nîşa, ka naşatê dikirî çi bûne. Yanî bîra min têt hindiya em Siriyê tesîsa Hizba Şiî Iraqî me li menteqê dikir. Menteqê dikir, bîra min têt me me şiir dixwendin, bîra min têt ewê dî tiştê bi kenî nukte tu hebûn, mesrehî hebûn, hemî tişt hebûn. Xwe li Siriyê me li ber bîra min têt carekê me li Zêwikê kirî, li Bendoyê kirî, li gel Erdoyê kirî. Enî tu wê fetirê de. Wel vê dirî karê me karekî berdewam bû û pitir tiştê here xerîb nav Hizba Şuî de hebû, te diviya tu heş perkekî bînî, kaqezekî bînî, nomilkekî bînî. Yanî de xwe pê ve min jî kê ne carekê, ne du cara, ne sê cara, deh cara. Yanî hinde tiştê gelekî di can tê de hebûn. Bes eke. Çankê tungu wekû çankê erzakê wî. Çankê me mustehîl e îlla kitêb û tişt labûd qelem te bît. Qelem, gelek cara dibêjim cîlê me yê berê hindî te dît bi her yekê qelemekê wê bû. Ev qelem, qelem delîlê îzbatê bû ku tu tu yê mihewlekê xwe kes xwe bikî kesekê rewşenbîr û binivîsî. Yanî gelek biradera ez pê dihesîm netîceyê şoreşê fêrî xwendin û nivîsînê bûn. Netîceyê danûstandinê bûn, netîceyê îhtîkakê bûn. Yanî bîra min tê gelek cara heke tu şevekê çi bûye fewcosê Mêvanî jî tu pêşmergeyî jî bes ihtimala wê şevê tu nedikiriye heres bes roja paştir do te kene heres. Hema yo ve birî bû. Yo ve birî bû. Roja paştir heke sicnî hebûn di wan sicniya bê te te tu xeferî ev bike tu heresî van sicniya dê bey dara birî. Do bene wan ber ku betana min girtî dara pê dene birîn û û dayîn nebe. Heke eve neba min girtî tabax heba do bê te te ev bike tu xeferî Zodî dê çêkeyê min girtî sîn dê omana şût. Yanî karê me karekê hez û viyaneka xerîb bû, cemaî bû. Me heşê ku didikir. Ev mezinayî di nav me de nebû. Min çi xwar bi amiriyê siriyê me jî dixwar. Me çi xwar bi amir fewcê me jî dixwar. Çi di ber wî bû di ber me jî bû. Tivenga wî şiyo min lewtir nebû. Bilakis wellahî ez ez yekî ewaîlê bûm. Li Syryayekê tivenga min ji gele biroder lewtir bû. Xwekêt min lewtir bûn. Min çi tiştêt ewî dî nebûn. Û Hizba Şûî jî netîceyê heku dibêjin Behdîna ne ya xerîb bû. Xelkekî Behdîna ameten hez ji Hizba Şûî dikir li menteqa Berwariya û Bergarey û Bihêya Navdoskiya. Çimkî me jî hizûra xwe hebû. Em jî hemî gava Sûriyê me 50 60 nefer bûn. Tehediya rejîmê dikir. Her gava ku Sûriya me jî tota pişta Duhokê û dewrûberê Duhokê îhtimal e bar ke Eynî tirs û lerzê dikete lepê rejîmê de. Hemî jî ev cihêlê dipeyt û xwe dan şiyan û îmkaniyat û yanî herêkê xwe bi 20 zelamane di. Taban Hizba Şuî wextê tebîetê xwe derketiye ekîd xîlafatê teyn gel hemî Ev ê tu wekî wê nebît, wekî ev kar û hizirê tu wê nebît. Taban Behsiya jî ev tişta pal da. Pal da vêcar pirêka malay bît, pirêka qazî bît, miftî bît, Behsiya bît, taborê pênciyê bît. Yanî wesa hisêb dikir ku hizba şoyê hizbeka kafir e, bêdîn in, bêîman in. Yanî komeka tişta ser hizba şoyê tereh kirin di wê fetrê de. Bes hizba şoyê bi tebîetê xwe, exlaqê xwe, bername û nîzamdê xwe Yanî bi xelkekî îzbat kir ku ev xelk ev tiştê eve dibêjin hemî çi esasbûnî ne. Taban hizba şuî di mesleheta te xwe çêne û kêmderameta do ye. Heke însanê waî û têgihiştî bî dizanî te ev hemî ev kar in, ev karê van pir û pagendê têne kirin hemî çi esasbûnî ne. Micered ka birayeke yê tiştekî diket an melayeke an qaziyeke an miftiyeke an şêxek li erdekî van ev kara dibêjît. Hizba Şuî jî yek ji wan bû, taban ekîd Be'sî ne, kesan in, rimûz in, axa ne, misteşar in, derebeg in, hemî dê mihewlê kin çi rêkê tu wesîle hebît ku bigehine vê, bigehine xayetê xwe. Vêca bişêt kujît, bişêt kemîna bû danît, yanî gelek kemîne yê bo Hizba Şuî hatîne danan, ez şêmê me tu bara pitir kemînê bo Hizba Şuî hatîne danan jî ew ku yê şermezar bûyî. Ev jî dewrekê gelek boz bû. Bîro min tê carekê li Mangêş li Înişkê birader çûn nedwekê de li Înişkê den. Yanî tu hesêb ke kele kele Be'siya de û hikûmetê de. Li wê derkê biraderek girt. Ewî biraderî îtiraf kir gotî biraderekê dî dihête kanî belavê hingê gotê dûlkêt raî. Dûlkêt raî dihon tê de bû. Ew dûlkêt raî şilayê Be'siya ve hatibû neçêkirin û derman bû kiribûyê. Got wê tu mihalekê bike wextê Hizba Şuî tête vê dirkê van dûlkêt raî firoşe wan wextê donî dikene zodî da hemî pê ewî dî bin. Îno li wê dirkê ew jî girt. Heta carekê êkî merceba Fewca Sê peqand. Yani wê hesab ke çendê me gel Hizba Şuî heta şoy vê emeliyê biket. Heta hinde cara muhawele kirî hinde rimozêt Hizba Şuî ben erdekî gerdekî tiştekî biden netîce ev meşrubatê vedixwin tiştekî bû bikene nav û do bidenê. Yani hemî wesîle gel Hizba çunkî zan Hizba Şuî bedîlê wana ye. Bedîl e. Ji ber hindê wextê yek bedîlê te bê tu mecbûr î dê sirahê li kelkê û dê mihawilê kê hemî tişta derheqê wî bi kar înî da xelkek bi war ji te biket. Lê Hizba Şuî jî hemî gava ser hindê re jî hemî çalakiyê xwe da ya serkeftî bû ku netîcê tenzîmat hebûn îhtîmalet nav Hizbul Be'es de bi xwe, nav eskerî de, li nav asayîşa rejîmê bi xwe, li Duhokê, li dewrûbera, li hemî erda rimozê dixwe hebûn, me digotê rekîze. Rekîzê dixwe li hemî erda teyn û her gava haletekî belê rêkxistina nî. Yanî heke tu tu hizira xwe tindeka de bikey min girt bo nimûne bîra min têt me miheqeqek hebû digote Ehmed. Yanî hindê hakim bû û hindê waî bû bawer ke bawer ke yanî hema yekî deh roja 20 roja muraqabet û mutabaayekî kirba da bête te vê dirist e yan vê xelet e. Yanî hindê waî bû netîcê tehqîqê û mutehqîqê û dîvçûnê û mutabiê di wextê xwe jî de yanî berê Hizba Şuî bête çiyay yanî karê tehqîqê kirî û karê van qezayê kirî yanî însanêt waî mühendis hebûn, diktor hebûn, şareza hebûn, hemî kesan hebûn. Lewra rejim dê yêka hind ket ku teşwîha sim'eta vana biket. Çi rêka hebît? Teşwîha sim'eta vana biket. Îhtimale me emeliyet kir bo da pîçekê behsê emeliyê xirabiyê tê dikirin. Îhtimale jinke gel me bo gele cora îhtimale xelkek do bijît jinke qol gel. Jinke qol gel bes ez. Ma ne dibû mêjû bêjim hindiya li gel Siriyê, hindiya ez gel wan a. Her gaveka jinkek du, êk, sê jî li gel me ban. Her erdeke em çûyîne hişarê cihê wan ê cuda bû. Çibayîne cihê nivisînê cihê wan ê cuda bû. Rêzeka taybet hebû. Vê carê de taban ekîd xelkeke dê dibû te propaganda ken û paça û jinik gel gelê tu jinik ne ya şer'î ye û ew jî tevkîrê nakin ku jinik jî wekî zalamî mil bi lê mala miraata wê bikin û ku mianatê teyn û li gel be'siya yê teyn û heqê wê hey bixwit û vexwit û bijît û rawît û rînît û bête rêxistin. Lew de bi me te bo nimûne em dê çîn Siriyeke, Siriyeke komeka Mirova pêk tê. Her bo nimûne Bamarniyê tê de, Amêdiyê tê de, Êzidiyê tê de, Falayê tê de, Ermenê tê de, Erebê tê de. Evana hemiya jî te nezanî navê wî çi ye. Bes mucerek navekî heye. Heta heta ez sotîm piştî întîfazê jî gelek ku digote min navê tê Herekî ye. Yanî bes muceret e dimînin tearufê li gel te kin kî vî ye navê wî xilas. Ne carekê dibê te te kî vî çi tişt e, tu xelkê kî rê. Tu yê bijinî, tu yê bêjinî, tu yê filanî, ev hemî çimkî însan bi xwe bi tebîetê xwe ew ew kobroyê bûye şuî ser esasekî rast û duristî bûye şuî. Ev gelek muhîm e. Hizbê ya gotî pisyara navê wî neke tu pisyara navê wî nakî xilas hema navê wî ew navê hizbê bû te teşxîs kirî dê pî navê gazî kê. Çi dîn bî tu heq nîne tu pisyara dînê wî bikey. Nivêja dê kê yanî gelek birader li Siriyê me hebûn li Siryayê îhtimalen nû kendek sax in jî gul dengê min jî bêt mirûra zemen nivêj dikirin. Mesela ku zor adiye yanî li nav Hizba Şuî hebûn nivêj kiribûn rojî digirtin hemî tiştên şinî me zanî ev e bisilman e. Îhtimale yek çiba dêrê de şinî zanî ev e ev biradere mesîhî ye. An êzîdî ye an lehca wî wextê te axift mirovî zanî ev e ereb e an êzîdî ye an filan e bêvan e. Bes heqê te nebû tu tedaxulê di jiyana wî de bikî tu tu çi kesî ji kîrê hatî xelkê kîrê filan e bêvan e. Hingî ez gel Siryayê bes bomar nî têne bin. Wan zanîna vê minê rast û dirist e. Bes ev kesanê xerîb û ereb û mesîhî û ev ê biraderê têzîdî ya ji wana ve xirab e. Navê min kîvî bomar nî navekê herekî ye û hem her digote min kîvî bomar nî navê te her digote min ya heta nûke ya şindeka ve jî hêjta herekî ye. Hizba Şuî û xaseten Siryayê rolekê herê berçav hebû li mintiqa Behdîna. Çimkî wextê tu Hemî tiştê te yê mutewafir bît. Bo nimûne tu li mala xwe yê komeka bira û xwîşk û bira hebît û pismama hebît û te pare hebît û tu minetê bi kesî nînî. Hizba Şuî jî fewca sê Siryayek êkî ji wana bû. Siryeka mireteb bû. Yanî hemî gava 50, 60, 70 nefer bûn hinde cara çi cara ses 40 nefera kêm. Wextê te ses 40 neferek 50 nefer hebin mana tu şê hemî şûlê xwe bikey. Yanî bîra min tê Siryayek hemî gava me du bîkeysî sê bîkeysî hebûn. Me du sê arpîç hebûn, me komeka cihêla hebûn. Wextê tu bi xwe diçê îdara xwe bikê, emeliyata bikê û muhtacî kesê nebî, ev e geleka muhîm bû. Yanî gele gele emeliya me kirin, me bi tenê emeliyet kirîn. Bes netîceyê berê cephê Kurdistanî jî yanî me û partî elaqatekê gelek baş gelek hebûn. Çimkî em her du kurê di mintiqekê ne, mianatê me yek e, ciyana me yek e. Em her du peyvê li mafekî digerîn. Wek tebîetê çînayetî jî ev kes û ev kesê li mintiqa Berwariya, Doskiya, Bamernê, Amêdiyê elaqatek xêzanî jî yê me gelek xweş bûn gelek. Yanî gelek cara îhtimale gelek ez dîtbûm nezanî ku ez şuî me. Çimkî netîceyê rapêçana min û teserufat û efal û ew diyet min ya şano ve ez partî me. Mimkun e îhtimale ku cihêlekî partî jî dîtba yanî hind elaqatê me li gelek xweş bûn. Komeka emeliyata ji wê fetrê me pêk vekir. Yanî bîra min tê fewca Sotkê ew roja teyar roja paştir teyare ket. Yanî me beşdariyeka bû. Doktor Roj li wê dirkê bû, Milazim Elî li wê rê bû. Qadêtkekê Partî Demokratî Kurdistan hemî li wê dirkê bûn. Sey Salih serpereştê karî Xwedê jê razî bît. Ebû Îvan li wê dirkê bû. Milazim Hîşam li wê dirkê bû. Em mecmueka baş bûn. Heta biraderekê me Heyder Kemekî nû kê li Swêd wê rojê birîndar bû. Me îna bîra min têt fewca Bamernê du cara me miştereka avêtiyê. Carekê Hizba Şuîb tinê avêtiyê. 87. Fewca ewê diyê berê gorey ku xêt berç bîra min têt em û partî pêk vê çûnê emeliyaka gelek baş kir 21 esker û cindî me li wêrê girtin. Fewca Bomernê wextê me avêtkî 26 5 1987 60 û tiştek nefer me li metara Bomernê girtin. Sê miderre me girtin, du cêb qiyade, sê zîl. Li wê dirkê yanî emeliyeka geleka zexm û ihtimale 19 rebîe bûn gel meqerê fewca wan jî me girt û matara bo me jî me girt. Bîra min têt mangêjkê fetra mangêjkê hatiye girtin rolekê baş hebû Hizba Şuî û Partî Demokratî Kurdistan. Yanî bi tebîetê xwe xaseten li cina Amêdiyê û fewca me ya sê elaqatê wan gelek xweş bûn gelek. Yani her kar û çalakiyê ku dihate kirin her tika muhawele dikir gel ê ku du bikin. Yani ewelen bo canibê rejêmê jî îlameke ku ya tête kirin ku ev her du hizba belê bes zabit heşê ku du dikin û yê pêk ve dijîn û dixwin û vex dixwin û rabin bo canibê îlam ya ji derve jî gelekî baş bû. Yani cepê fetra ev her du hizba bigihene yek û şinî cepê Kurdistanê hate tesîskirin. Rolekî gelekî baş Eynî heke pê fetrê heke ew ê dî 88 88 roja Weqf el-Herb mabeyna Iraqê û Îranê çênebiba yanî bi qenaeta min gel emeliyet mezin dihêne kirin. Gel emeliyet mezin û hikmet xwe bi tebîetê xwe jî bêzar bibû. Ew şiyan û taqat nebûn ku ku êdî bersîngiya şoreşê bigirît û bersîngiya pêşmergê. Bihara pitir heke diçe qat'ê Behdîna, me digote qat'ê Behdîna Partî Demokratî Kurdistan digotî leq. Rexê diyê rîbarî leq lê bû. Vî rexê diyê rîbarî qat'ê me yê Behdîna lê bû. Ev ehzabê wê fetrê jî peyda bûyîn û hatîne cephê Kurdistanî de. Hizbi Şe'b bû, sosyalîst bû, Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bû, piştîngê hate wê dirkê. Meqeratê wan jî hatine wê dirkê. Meqeratê wan jî hatine nêzîkî meqeratê me cewlet kirin, ihtimala emelî dikirin wana. Bes wek huzûra esasî her salê di 79 û heta tu tê 88ê du hizbê reîsî li Behdîna hebûn. Hizba Şuîb û Partî Demokratî. Yanî li gel xelkekî di xerîb nebûn. Bes bo nimûne heke 86 heftê şinî hizbeke wekî Hizba Sosyalîstan Şe'b an Yekîtî bihête menteqê ekî di hizbeke xerîb bît. Yanî hind pîçekê xelkê yanî ev çi hizb e. Bes wextê te hat bûye gundekî erdekî te te got bûye ez şuî me mesela ku zor ardî bû. Ji keve 89 sala tu yê cewlat kê û tê çî û radibî û tu rînî û yanî şevê li gundekî tewzî dibî roja paştir çiye hişarekî şeva paştir çiye gundekî dî ev gundê dewr û berê parêzgeha Dûkê û heta nav Berwariyê û heta menteqa Amêdiyê ev tabiî Sirya fewcayek bûn. Evê fewcayek yanî kesanê di baş hebûn û kurê di menteqê bûn ne di xerîb bûn. Ji ber hindê elaqatê di me yê îctîmaî jî di xweş bûn. Û di bûne harîkar jî eger tu mihtacî harîkariyekê bibayî, rêberiyekê bibayî, tiştekî bûyî texsîrî li xasatan ev gundê dewrûberê di bo me re texsîrî bo hizba şoyî nekiriye. Ne bes ku bo me jî bo şoreşa ame te nekiriye. Tiştê şiyayî û îmkaniyet hebû dikirîn. Ez bêjim çalakî gelek can hatine kirin, mureteb bûn, rêk û pêk bûn. Berê îngê min girtî da çine îstîtlaekê da gazî Siriyê ken bab me çalakiyek ay kêt vêt yanî canibekê demokratî jî tê de bû. Herêk da navê xwe nivêsît. Eger du bira bûn du birayekî virêken. Eger birayek çiba emeliya berî vê da birayê dî çi tevê emeliyê. Yanî mihawele dikir du bira pêk ve neçine emeliyekê de. Çimkî Xwedê neke sibê her du bira pêk ve şehîd bin eve jî piçekî bi zehmet bû. Bo nimûne hema ez dişxwe bêjim gova Zekî çû yo dî ene çû. Gova ez çûm yo dî do Zekî çît. Gele cara do bê me Zekî ez diçim tu Xudan xêzanî ez gurdim. Heke tu bêhe şehîd kirin di mişkilek bû me çêbî tu jinka te û eyalê te bes ez gurdim heke ez biçim jî bo nimûne ez telef im û çi mişkile ser min nînin. Vêjo gele cara hinde birader û heval do gele cara tekîd Diçine dev bavê min dibên pîçekî kurê xwe evî dîke telefe kurê te hema ev rusubeyê wan doz bide kurê te şehîd bî. Vêca dibên bile reis min. E yani min hemasa ku hez û viyanek bû şoreşê hebû. Herçi emeliye ku to te kirin min diviya min mişareketê de kiribû. Û ez ê berniyaz jî bûm. Gel qadê partî jî yê hizba şuî jî devera Behdîna Heçî tu hema bêjî kîvî dê bête te min ê dît yan neyê xerîb e an emeliyekê emeliyek ku li gel me kirî. Reşbîn nebe xwe de te hemî tişta. Yanî bila qenaet mirovî barî dayîmen barî hizba xwe jî hebît û û bi helîfê xwe jî hebît. Ez emanet anî dibêjim bi Partî Demokratî Kurdistan û Hizba Şuî. Yanî du hizb bûn xwe li xelkê kire xwe dan. Gele semînar dan, nedwet dan li wê fetrê. Wana dizanî yanî pêşwext ku Iraq û Îran pêk bihên, taban ekîd însanê di nav her du hizba de waîne, şarezane, şoreşgêr in, zehmetkêş in, destê wan ê dirêj e li nav rejîmê exbar û tişt û hemî bûtêr. Yanî qabil e ku birekî sade van tiştan bizanît û ehzabê du ehzabê ruknê esasî li devera Behdîna van tiştan zanît. Yanî bîra min tê me gele semînar dan. Heta şevekê em çûne skrînê çi cara bîra min hat çît me nedwek skrînê jî ka day muşterek jî me ya day û li gel erda jî nedwêt hatîne dan dê muqawemê keyn û dê mesîrê. Bes tewequatê bereyê Kurdistanî pê hecmî nebû ku ev hecmê ku behsî dê vê vê hemlê vê vê bêzamîriyê bê wijdaniyê kin. Du roja sê roja deh rojan ya vekêşay Netîceyê lawaziya wan û bêemeliya wan û bîr û bawer bi qeziya wan ne pêşmergeyî ji bo nimûne Bomarnê çend caran muhawele kir Bomarnê bisojin. Lê heta em falê jî dest pê kirî em revîn jî bi cihûdê pêşmergeyê Partî Demokratî Kurdistan û Hizba Şuî li çadirkî bûn û li serî bûn û herekê dûşkek hebû li serî çiyayê û herekê topak hebû ji gava hereket li wê dûşka û bîkeyê şav topa netêla Bomarnê bêne sotin. Bes ev Eve jî bû delîlî hindê ku Hizba Şuîya Kurdistanî û Partî Demokratî Kurdistan netîceyê bexwedayê ku heme hejmeka tê hejmeka xerîb piştî 88 88 bûye roja Weqf Herb mabeyna Iraqê û Îranê taban Hizba Şuî ev tişta hemî dixwendin. Yanî bû bû mêjû dê bêjim. Yanî biraderekî carekê nedwekê de pisyarekî diket bêt eger hat û Şerê Iraqê û Îranê ekî dê ev ev rejîme dê quweta xirit. Çünkü tabiatê hezabet heqet bêjim nîzamet îstîmarî a nîzamê dîktatorî ev ye. Eskerî nahêlî te betal. Ev ev karê Hizba Şuî bûn. Gotî ev eskerên weke mihwerê şerî mabeyna Iraqê û Îranê pêk hatin. Dê çi ket vê eskerî dê înît erdekê dî ve mijîl ket. Ji me têveka bîra min tê. Gelo biradera gotê em gotê em dê muqawemê kin. Eger em muqawemê jî nekin, mirora zemen ev xelke bi xwe dê mesîra muzaharatê ket bi zid rejîmê. Ji me têveka wê bîra min tê ez di semînarekê de hatim. Çimkî gotî netîce ev tasarrufat û ev halê Be'siya kirîn. Çûne Îranê û hatîne ve kurê xelkê dayne kuştin û û ev zarar û ziyan ev Iraqê ketî madî û cesedî û aborî û hemî tişta. Xelkî xelkekî narîn te xwarê. Xelkê dê pirsyara birayê xwe ket, kurê xwe ket, kiça xwe ket, hemî tişta ket. Hikmetê jî ev wisa vexwend. Ya baştir ew e berî biçine di Kuwêtê de bêhne şîmalî. Bêhne şîmalî Iraqê. Bêhne şîmalî Iraqê jî ya wan ew dibêjin hemî menteqê bihête girtin. Ku safî kin hema serkuta qeziya kurdî bikin. Bes qeziya kurdî jî ke însanêt waînet, musaqef in, têgihiştî bûn, ser serbor hebûn, waî bûn. Bîra min şibetê vê gavê tê gotî bara pitir mihawlê bikin. Xelkê xwe bene pişt şari'î. Riha bene pişt şari'î, ev êdî bila mîne li bin şari'î. Ez biten ew êdî yekî bêjim. Yanî menteqa berwariya. Berî vê emeliyê taban lil ilim heştî heşt, heştê û heştê roja Weqf el Heq mabeyna Iraqê û Îranê wê rojê daweta min bû. Derê geliyê dihê. Bes berî daweta min bi deh rojeka em çûne serê Amêdiyê, hinde Rebîa li serê Amêdiyê hebûn. Em çûne îstîtla'a wan Rebîa. Berîngê Bamarnê, berîngê Fewca Sotkî, berîngê min girtî ew ê diyê. Cephe jî ev ev kore hebûn. Gotî rejîmê û çalakiya zêdetir lê kin. Zêdetir lê kin ew jî di şiûrê pindê kin ku ev ê tên û dê xwe ragirin û dê mesîrê çalakiyê xwe din. Serê Amêdiyê elesas pavêne wan Rebî Axirê. Bes netîcê texîr bûnê û bawer nekir ji cephê Kurdistanê ku bi netîcê wê sur'ê hikmet dê quwatê xwe kêşîta mentiqê û mentiqê xirê girît. Heke heştî heşt, heştê û heştê roja Weqf el Harb daweta min bû derê geliyê dê hêj çi car ji bîr min çît. Piştî çend rojeka min jinka xwe rê kire baba. Ez çûme dîfra nozdeh bû bîstê bû bîra min têt. Rojekê duyo jî em wêne li geliyê dihê ez û ew tinê bes deyî babêt min ew çibûne pişt şarihî. Zorbaya xelkê jî çibûne pişt şarihî. Ev ê dizanin û tirsin enî gotibûn fetrek li pişt şarihî bin heke bîte tiştek jî. Em zigurd û mozigurd û ev ê şêt xwe xilas ket bila mîne li menteqê û di mihewlêkên. Hinda teqê li gel hikmetê keyin û şerî keyin û ewî diyê. Bes tabûrê pênciyê bi tebîetê qezayê kurdî, bi tebîetê şoreş û serhildanê kurdî îlla hindek durî ne, melaq in, nêzîkî sultê ne. Tabûrekê pêncî dewrekê here fealê pîsgêra. E, dewrekê pîsgêra yanî bûne sebebê hindê xelkek bêhêvî kir, bêemel kir. Xelkek çûn bere bi Metînî ve û Metînî monet Metînî re û dê ev û sibê an an xwe jî ihtimal e hindek bi xwe jî hez û viyan hebît bêt nav hikmetê xwe teslîm kin. An fetrekê wekî her car çend rojekê hikmet dê teqedimekê ket û dê hinde erdo sojît û pêşmerge dê dîfaê ket û derê xîtebe careke dî. Tabûrê pêncê jî dewrekê baş li wêrê. Eva kî ne jî ew in evê sahib mesalih û elaqatê wan gel bi esya heyîn û û ihtimala bo meremê dixwe tîne nav şoreşê û ji ber hindê jî cihê doxê ye jî yanî gelek kes ketine destê behsê wê fetrê hemî jî ez vedigerim eve bo çunkî bîra min têt 23 em çûne Girka. 23 heşt. 22 ser em çûyne Girko wî şevê em ketîne kemînê. Xwedê jê rozî Sabrî Bomerî mecmu'el gel bû li cina Şêxan an kirê vetot. Ihtimal ew heke yekê sax bîra wî li gel dê guldengên bît. Rînê kiştine xwarê pêy ez û şinqa xwe pîne koma ku xelkê bi zora xelkin. Me gotê çi hizir hene gotê ez diçim em zigurdîn em diçîne kem derbas bûyîn me no çinîn heke teqek bû dê ogeşê ku dihebît. Bû nêzîkî vêca agir rexê diyê şarê hebû netîceyê vorî qesfê û tiştî agirê bi darekî ve car heldbî car tamirît. Evê hez û viyana şoreşê ne dibin hê yê îazê dene me çete neyê ditneyên. Ma'al ilm rehmetî Sabrî ew derbas bûn jî. Dîmoya mecmuek em heşneh kesek çûne ser şorî, em ketîne kemînê jî, ez mama li wêrê, jinka min mal bin şorî, jinka min li min berze bû fetreko dirêj. Yanî ez şême mete heta saet deh yazdeh nîvro ev ecîziyet îtîsalatê jî nebûn. Heta min jinka xwe nik wer mêlê bo bîrê dîtî. Em zivrên hatîne bazê. Hal vêrê hedesê. Hal vêrê hedesê dest pê kir. Biraderekê me Hat gotî Ebû Îvanî û Temeliya gotî şar'ê Elkîşkê vekiriye. Bes carê nekene îlan, da xelk pê nehesiyet, ne ku hikmet pê bi wan bihesiyet, paşî bû me çît wê wan niqata bigirît. Me li gel du Rebîayê axivtî ya gotî mexrib werin em derbas bin, adî heke tiştek bû jî dê teqeqe bilind kîn. Wextê bûye mexreb em ji wir de çûn bû gel yê bazê Hinda birodera yanî dewrekê gelekî pîs xebîs li wêrê digêro. Gotî manê çeteyê ser şorî. Me gotî babo pêşmerge ne ser şorî. Dayî naketîn van axiftina bên. Ma melûmatê tengê çîn û pemane dê derbas bîn. Ê em hindek çûn û çi nebû jî. Rêka vekirî bû Muezzez û Temer Remezan û Ebû Îvan û mecmûayê her du hizba yanî bi hecmekî baş ihtimal herkî 23 nefer jî li gel bûn. Şar hemî girtî û ev xelkê hemî derbas kir û evê barî pê hatî xwe dane metînî. Mane li wêrê çûne pî çûye ê piştî çend rojek xwe ketine lepê rejêmê. Rejêmê jî ew bû ew bi serî îne. Şinê em çûyne Tîlerê û serketî çûn bû hedêne û çûn bû hidûdê Tirkiye. Vel vê dirkê taborê pêncê hemî şoreş û serherdana dewrê xwe gelek gêrîn. Hatin û çûn hebû eşê me te sêwareş konî balavê totin heta totine dihûkê. Sewre totn û çûnek hebû, ziyare hebû, seredon hebû. Sikrînê bi şevê xelk sewre sewre ve çûne sikrînê de. Vel vêdirkê ev kesan çine nav hikûmetê tîne ve jî ekît ev kar û hizirê pîs deyînin. Çi tiştî nayîne tu mesleheta şoreşê de bît. Çimkî şoreş xwe bi tebîetê xwe tu mesleheta wan de nîne. 88 em çûne, min gote em çûne hidûdî. Hidûdê em çûne Aşîtê Warûşê. Fetrekî mayîne li wêrê behsîya li gel Tirkî diviya me teslîm kin. Yanî bîra min tê projeyê me tivengê xwe veşortin, gava dibû şev me hemî tivengê xwe tel girtine ve. Hema edna herekek pê mabeyna me û Tirka me man'ine bû da lêdan. Hîno paşa ew biryara ku Umumul Mutehîde hate gotî ne naçî bî teslîmî Iraqê bikin, bem kenet mixeyema de. Hîna em birîne Silopya. Silopya, Silopya. Em fetrekê mayîne Silopya rastî jiyareka gelek û nexweş bû Silopya. Av nebû, tişt nebû, jiyar nebû, xwarin nebû, çi tişt nebû. Me çend şerek li wê dirkê li gel hikmetê kirin. Biraderek li wêrê şehîd bû. Casim Germavî birîndar bû li wê dirkê. Muhîm em şêrê birîne Muxeyemê Mêrdînê. Muxeyemê Mêrdînê zivistan e û tu danaye nav şêvê genmî. û min re nav şêvê genmî û erdê ter wê tesewirê bike. Û çiyê çitiye xîvetekê detê bêtê bi xwe vedel nav şêvê. Û ew muxeyem jî hesêb ke kîlometrek awsa merebe em kêm bûne nav wê kîlometre. Ew kîlometre her 50 ne 50 metre jî askerekî li ber bû. Dormend germ ba sar ba zivistan ba hemî bû. Jiyara me ya tu wê direk bû. Taben hemî jî ew kurdperwer in. Ew ku dibêjin çi nebît çi nebît êkê ji dest day, şehîdekî li mala xwe de, şehîd nedabît xweragireke, zehmetkêşeke, kurdperwereke, hemî li wê rê gele tarîkar û muteatif bûn û heş êk û du dikir. Yanî ew jiyana di nav mixeyemê Mêrdînê de hatiye borandin, dobêjî aîleke. Yanî ferqa partî, yekêtî, şuî, şeab, yekêtî nebû li wê rê. Yanî heke tu hatibûye wê dirkê, min girtî çi sîraatê di hezaba li mixeyemê Mêrdînê nebûn. Her çalakiyek hatiye kirin hemiya peyve dikir. Her tiştekê bû hemiya peyve dikir. Bil vêrê jiyana ku piçekî ya bi zehmet jî bû bes ser hindê te bîr û barî bi qeziyekê heye. Ev qeziye gelek û muhîm bû. Mumkin e ihtimal e ew muxeyemê te ez wê fetirê bînim. Nûke ez hizirê dixwe dikim çawa em jiyan wêrê. Yanî vê germê li bin xîvetê, zivistanê li bin xîvetê. Av ne. Di hinde cara çi nîv saetê de çiye sira avê, heta tu şiya dûlkeke avê bixwe bînî. Heta carekê samane bû me înan jer kir bû di nav de. Henî jiyan gelek bi zehmet bi ametin. Bes piştî netîce komeka însanê waî û miseqef û xwedanşiyan û heyet bû muxeyemê Mêrdînê hate danan û lijneka înzîbatî hate danan û yanî wekî çawa tu îdara xwe li parêzgehekî li qezayekê dikey. Me mecmua ku înzîbata hebû bi şev û roj nedinivistin, mecmua mielima şûlê xwe dikir, mecmua eva şûlê heya bilind û serperiştiya wêrê dikir, me terbiye hebû. Yanî herêkê rolê xwe dikir, heş ku tu li erdekî bes kesê ji me jî wesayê pare nebû ku tu bêjî parekê ber berfireh li ber destê me bû. Qenaeta me jî bi wî nanî hebû, bi wan mekeron û tişta û zeytînê di wan da me, bes ser hindê re jî Bîr û baweriyeke hera mezin bû. Bel vê dirkê ev kar çêbûn ku hindek medaris bêne çêkirin wêrê. Ev kar hebûn ku medresa vekin du sê aîlek bûn. Îno bi xwedayê ku evana hizre kul defey hinde biraderêt çep bûn def me. Îna Bamerliya û Benaviya hizrek bû çêbû. Îna rabûn du medrese vekir, medresa şoreş û berxwedan. Ev medresa şoreş û berxwedan piştî xelkekê bi xwedayê ku medresa şoreş û berxwedan du medrese bi tenê ne û bara pitir aîlêt vana ne, îna rabûn medrese pitir tetwîr bûn. Cihûdêt Ezîz Maltayê û Şefîq Zaxoyê û Ebdulhemîd Bavê û Teyar Selîmî û Dilman Amêdî û yanî cihûdêt xwe re heke navê têkî min ji bîr kiribin yanî ketîne ser sikekî. Yanî bîra min têt ez mamosteyê medresa Şoreş bûm. Min tîmek hebû li medresê bi xwe min hebû tîmeka tapa taswîra ji Hesîdê nîşa de. Tîmeka dî me hebû tîpa lawên azadî me digotê. Ev ew girêdayî bûn lawê azadî dibe yê Hizba Şuîya Kurdistanê. Muntexebek me hebû Elîf û ba me hebû. Ez laibê wî muntexebî bûm min taswîrê tu yê teyn. Min tehkîm jî dikir. Yanî zewqek û xweşiyek vihînî heke tu çi baye sahê, dabînî dehta kêş esmanî tên, tayîrê tên, rîşê tên, qedemê dikin. Yanî bi vî halî li nava tozê, li nava wan bera. Ihtimala av ne, ihtimala saetekê me yarî dikir av ne li wêrê. Şinî da ji wêrê hê da çîne ber tewalêta dest û çavê xwe şûyn, da hîn çîne ve. Da çiye ve jî da samoneke anan û mekerome anan û zeytîne, tiştekî hosa anan û bacane, xiyare, pîvaze. Bîra min tê em çûne Qiziltepe wek bû pêkenîn. Em çûne Qiziltepe me li gel Qiziltepe le'bek kir wê rojê me 11 gol kirine. Qiziltepe jî qeza ye. Taban em çûne Gumirkê wana. Em ferîqe çûne wê ihtimala biradera evêt la'ab nûke geş min heye. Pêlavêt me hemî lastîk bûn. Me em hemî bi şelwalî bûn. Yê em ê çûne şolî jî û dê êvarî çîne qedemê jî. Cemaetê gotî ku derim û mezadî bînin. Çûn kîloyek dêt bocan înan û pîvaz înan û ev tiştê hosa înan nan bû me îna. Hema me ser resîfekî li ber dîwarekî nan û tiştê xwe xwarin û bi wextê le'bê em refasiyar bûn çûne di sahê de. Me 11 gol kirine wê rojê. Dîn bû. Gotî ev ê nan û pîvaz da bocana dixwin. Heke ev e hinde heke ev e têr bixwin û têr vexwin dê bi serê me înin. Vêca hemî tişt girêdaye bi qezayê bîr û bawera ve, bi qenaetê ve. Gelek muhîm e. Yani heke mirovî qenaet û bîr û bawer şûlekî hebin hemî tişta şehîdî key. Bes heke tu neşê tu te esasen te qenaet şûlî nebît ekîd hemî şûlê tu bikey dê xelel tê de kevît û heke çê bin jî dê nuqsanî tê de hebin. Tu heke sakê yanî em wê dirkî jî bûn mumkin e ji elaqatê ton gel Be'sî hebin. Mumkin e ji elaqa li gel min. Yanî gele care diçine te Diyarbekir diçe Qiziltepe Mêrdînê du reqem dihokekî bînî. Yanî wextê tu seyarekê reqem dihokekî dibînî keyfa me pê tut. Wan reqem mîsilekê. Yanî mirovî dizanî ev e kesanê dihokî ne an mîsilî ne an Be'sî ne an elaqatê li gel êkî heye niyê to tîne vê dirkê vê li gel baxvin û danûstandina û van emeliyo bikin. Ekîd behsê çi nemaye nekirî. Hikûmeta Tirkî li wê dirkê îhtimalê îshaca gele biradera dikir, hevala dikir, yê digirtîn, yê diqutan, yê dikirîne sicnê ve. Gelek tabûrê pêncî her careka dî dewrê xwe li wêrê dewrekê pîs gêra. Gotî di îhtimale dê we teslîm kin, gelek xwe xwe teslîm kir, qenaet bi şoreşê nebû. Her zî hatine xwarê, hindek fetrekê man çi bi dest neket zanî neşan çin. Munazamatê mujtema me de lê ageş mebû. Ji ber hindê neşên êdî çi îlacê li me bikin. Vêca ew xwe mecbûr bûn û gelek xwe ji wê rê li muxeyemê hatin xwe teslîm kirin û behsîya rêz û îhtirama ku taybet dayê û man heta axir axir kesê te mayîne li wê dirke mayîne li wê rê. Ê şona ez bûm wextê şo întîfazê dest pê kirî min eylê xwe li bin muxeyemê û em gel mecmûa ku biradera û cara ku dî hatim min beşdarî serheldanê de kireve. Şinî cara ku dî ez çûme muxeyemê min eylê xwe îno em hatîne ve. Em hatîne Qiziltepe, ji Qiziltepe em hatîne gundekî, piştîngê em şûrê derbas bûyne Zox. Em Zox û derbas bûyne rexê Diyawovê e. Piştîngê em pêrê re hatîne Mongêşkê û ji Mongêşkê em daxilî Duhokê bûyn. Yanî rastî ku em hatîne vê dirkê jî hêşta bi tirs bû. Tu bê sîleh û bê helvêrê û beşdariyê tê de bikey û tu yê neşarezo jî her cihetekê tu biçê yê neşarezo piçekê ew bi zehmet e. Be ser hindê re jî netîcê îtîsalat û heval û biroder û zîyan sîleh ketîn û baş bû eve gelek û muhîm bû. Heke hêşta Amerîkî li menteqê bûn, Be'sî li menteqê bûn, belkê bîro te bê têşta merkezê şurtê hemî Be'sî bûn. Ev kulya muqabilî vê dirkê hêşta hemî bûn. Înişkê û serê goreyê û aşewa hêşta tijî li ew dîwan riyasel wa dirka bûn. Midîrê mirorê, midîrê şurtê hemî hêşta ji mîsil tatine vê dirkê. Şûlê xwe dikir û hez bû. Bes netîcê tensîqê li mabeyna yek û de hebû. Wisa dî re şer û enif beramberî yek û du bi kar neyînin. Xwedê heta hedekî paşê ew bû dîma yê hema hemî derê xistin. Bi zimnî ew dî 136 û em geştîne vê êş. Yanî yekî ji wan ez bûm ez telebê li vê re telebê sava çarê me yanî gelek cara şûl û tişt dê çêbin. Çil dewayîra bil, çi teyînê bîl, çil Her şûlekê bît, bûn wina de çi teqdîm key do bête te te çi şade nîne. Ez yek şona bûm ez xwe bi xwe çûm min xwend yanî het û bûme parêzer tiştê here baş min kirî ev e bû. Bes ew zehmet û te'ba min birî ez ê pêşewan nînim. Qenaet anî min bila mirov zehmetekê te'bekê bet xeyr xeyrê kesê mirovê mustefîd bît mirovê mustefîd bît. Yanî bo nimûne wextê mamosta dersê dibêjê tu wekî şemalkekî ye bes talebe dewrûberê tu îstîfadeyê jî dikin. Bes miror zemen de qenaet bû vî cîlî çêbît. Cîleke cîleke ez bêjim her du her du ehzabê reîsî û ameten ehzabê Kurdistanî kesê hejî bû cihê hejî nedanaye. Lew ez bo bit meyt reîsî em ê geştîne qenaetekê ku ev xelel hemî yo di vêrê de rû day. Heke kesê hejî bû cihê hejî bît ekîd di eda wacibê xwe ket beramberî zamîrê xwe, wijdana xwe û û axa xwe. Ev e gelek gelek muhîm e. Li vê dirkê hek însanê nehejî tu daniye cihê hejî çi şûlo naket. Berhemê wî jî dê ev berheme bît. Ev e sûyê sala em vê dirkê rast e emn û emn û rehetî û tenayî û filan e û bêvan e û xizmetguzariyê gelekê ew ê dê to tîne kirin. Bes hez û viyana take kesê kurd e nexê. E take kesî ev e viya ye nexê me pitira viyay. Yanî bo nimûne ez nûke gelek cara ez bêjim yanî nûke hema bi zor me dengê teyara ji bîr kiribû. Dengê teyara me ji bîr kibû cara ku dî dê çi henda erda dê bexdê dengê teyarêt eskerî û di xerîb in yê henda serê te re tên û diçin. Yanî ev e reçfek û cilf ewî dê ji bo mirovî çî dibît. Yanî tu neyê azadî li vê dirkê, tu neyê şey bixwî û vexwî û binvî û rabî û rînî. Û wextê me ev pêşmergotiye jî kirî me bo vê çendê nekiribû qenaeta min. Bas wasa diyare zirûfê dewlî û cîrana û netîcê Heku dibêjin îdaredana silteka xelet bo vî waqi'î berhem dê ev e bît. Netîcê nîza'a eşê me te sera parey bi hirapitir pare û pula pûste ne. Ne sera qezoyê diqewimî ne. Ez dibêm her gava sera qezoyê diqewimî û axê tiştî lê dikevin. Dê rêk kevin bes wextê şerîkek û şerîkek yan sahib emelek û sahib emelek seroporey û nokokê û pilopûsta ev vîdeoyê ku dikin eve pîçekî ew bi zehmet e. Berhemê vî vî xebatê û mandîbûna vî xelkî jî geşte geşte di vê evîdiyê de. Tu bê bixdê ez Silêmaniyê mianatê te wan pitir in. Were menteqa Behdînan mianatê te wan gelek in. Boçî gelek cara tenazul necahet e. Yanî bo nimûne berî fetrekê te dît çend nakokî hatine kirin ser postekî li Bexda ku bîte reîsê Iraqê. Yanî tarîxa tarîxa Iraqê de kengî carekê nîzamek hatiye ser hikmî gotiye te bi xwe reîsekî Kurd dane. Vê gavê hêvû ya ji Kurda dikin bi xwe reîsekî Kurd danin Kurd reîsekî nadanin. Yanî mana Bexdê xîlafatê du hezar wê digeştîne hindê ku neşin toke kesekî danin. Toke keseke bila bît kî bît bila bît. Ne şert e partî û yekîtî bît, ez serve dibêjim. Bila tekek toke kesekî danin xwedan şiyan û îmkaniyat bît. Bernamek hebî di çî çi teqdîm kir. Ev gelek muhîm e. Ne xeberekî danin partî bît yekîtî bikin, dê çî çi bo hizba xwe ket, dê çî çi bo vî miletî ket. Dê çî ça peyama xwe gehînte dewletê dewrûbera û cîrana û alemê ku ez kesekî kurd im û yê hatî me vê dirkê ez bes heş kurdîniyê dikim ez heş Bo çi hizba nehatî me bêr. Çimkî reîsê Iraqê ye ne reîsê ew dike. Vel vê dirkê xîlafat ekîd dîma ya her xîlafekê jî dixirab in. Madem êk bû tenazilê bo yek û du neket. Ez her dibêjim tenazil wextê netîcê nakokiyekê çêdibî tu tenazilê bikey dê pitir tu serkevî. Pitir dê şebiyetê bi xwe peyda key. Tabîetê tokekê kurdî ke wasa ye. Hindî tu pitir îs'aca wî bikey pitir tu revît.